Belê temaşevanên birêz li ser rewşa Efrînê bi taybetî pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe ku di heman demê de di dema ku derbederên Efrînê vedigerin ser mal û milkên xwe vedigerin zêdên xwe vîrusa korona bi awayekî berçav li bajar û gundên ser Efrînê hatiye belavkirin rojane haletên mirin û pêketinê têna tomarkirin. Bila ez her du mijaran li gel mêvanê xwe Doktor Xelîl Bakîr gotûbêj bikim ji Almanya tevlî me bi. Doktor hevdema te baş be em ê ji pêla vegerê dest pê bikin berî ku em derbasî rewşa korona û belavbûna vîrusa korona ya zêde li Efrînê ku em bizanibin sedem jê çi ye. Em bizanibin ji te pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe çawa ye? Çend kes di demjimêrên derbasbûyî de li gor zanyariyên ber destê te xelk vegeriyane? Roj îvara we baş rêz û silav ji we re û ji temaşevanên we re û guhdara hemû ka. Te we dît li vê dawiyê xelkê me gelek vegeriyan Efrînê ew vegerê gelekî baş bû ji yek birayê min jî vegeriyan û hemû vegerin malê xwe û em bi hêvî ne xelk hemû vegerê. Çareserî ew e di vegerê de xelk vegere malê xwe. Lê mixabin ev vê dawê wek ku we jî anîye ziman ev nexweşî ev nexweşiya nexweşiyê yanî navdewletî li dinya tev de bi vê nexweşiyê pê mijûl in û li bela bûye li dinyayê tev de. Lê mixabin di rewşa Efrînê tevî ew rewşa wanî Wek tê bê xirab ew nexweşî li wir jî gelekî fera bûye, pir bûye. Ev nexweşî bi xwe em dikarin bêj ew nexweşî nexweşîk veyrûsî ye, veyrûsî ye. Ev veyrûs dineqilê ji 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 kesê nexweş ê ê veyrûs vêrûs pê re dineqilê bi riya xwezî, bi riya ew çilmê ji pûstê Dineqilê ji kesê ê sax re û yan jî bi rêya kuxikê wextê însan mirov dikuxe ya destê wî nepaqiş bin bi veyrûs lê hebe bi gemar bê bi destê xwe bi yekî xînî xwe dê wisa dineqile yan cîkî tiştin derin Wek dibê dered gamar, dered ne paqiş lê veyrûs lê heye ew mirov bi rêya destê xwe digînê wê cinê cinê ne paqiş. Te behsa sedemên yan ji riyên ku çawa ev veyrûs tê veguhestin ji kesekî bo kesekî din. Lê em bên li ser rewşa Efrînê. Yanî bêguman her welatekî niha veyrûsa korona em bêjin haletên mirin û pêketinê têne tomarkirin. Lê li Efrînê di vê dema dawiyê de gelekî bi awayekî berçav yanî belav bûye. Sedem çi ye? Nepabendbûna xelkê bi rêkar û rênmarên xweparastinê ne gelo yan sedemên din hene ji vê belavbûna zêde? Tu li çi vedigerînî? Ev yek jê yanî çawa mirov dikaribe vê vê nexweşiyê xwe jî biparêzê, yek jê dibê tu xwe ji ciyê Mari lê hene, mirov lê gelek hene tu xwe jê dûr xînê. Yek, ê du diyan, dibê neqeba te û ew kesê dûr te tev hindik mitr û nîvik hebe heta ku ew nexweşî bi hesanî neyê neqlandin. Ê din, ê sisiyê, dibê ew mirov va kemamat ve re dibêjin bi erebî, dibê kemamata rake we dînê ser ser pozê xwe Poz û devê xwe biparêzê da ku ne ê wînî bineqlê ji xînî wînî re ne yanê ji kesî din bibê. Ê din yanê her her dem û her wext dibê dest werin paqijkirin dest yanê yan heta mero kanibê destê xwe zêde medin hevdû zêde am tam bi desta deran megirin. Wina heta wisa bû, piştî xwarinê, piştî tuwaletê, piştî danistandinê, piştî kontak bi bi derva re, bi dûr derê xwe re dibê mirov destê xwe paqiş bişû bi av û sabûn û heger heger hebê vê re dibîn ew ê mueqîmat yanî mutahîrat destê xwe teqîm ke tim herdem her wext heta dikanibê xwe ji vê nexweşiyê biparêze. Xelkê wisa lêno derman Heya niha tu derman jê re nehatî dîtin, derman xas bi bi vê nexweşiyê vayê nav vîrusê tacî korona bi ew. Ew Covid 19 tê nas ilmiyen tê naskirin. Ti dermanê taybet jê re nehatî avakirin û dîtin. Lê li ser ewê xwe wehîd heta niha parastin e. Çawa mirov xwe kanibe xwe biparêze û dûrbera xwe hin xwe biparêze hin jî dûrbera xwe. Ev wisa êdin kesên nexweş yanî yek jê ê tê pê naskirin kuxka ziwa. Li gor zanyariyên ber destê te, li gor peywendiya te li gel xelkên Efrînê yên ku li Efrînê dimînin, Tu bi xwe xelkê Efrînê ye. Yanî nabêjin rojane çend kes tûşî korona dibin, çend kes jiyana xwe ji dest didin ji ber vîrusa korona. Yanî tiştekî teqrîbî eger çi me re bêjin. Hejmarê. Mixabin mixabin ew têklê me her roj bi gundê min re ê min taybet bi gundê min re bi her wext û her teqrîben bêjin her roj têklê me pê re hene. Mixabin gelekî bilind e. Gelekî bilind e ev gelekî zû dineqile, zû întîşar dibe. Hîn xelkê me muhtacî gelek tişta ye. Bê tewîya sihî dibê em xelkê xwe zêdetir hûvî yanî çawa xwe parastinê bike. Xwe dijî vê niha îro li bidere. Ji kê tê xwestin, ji kê tê xwestin ku bikin? Ji Yekser ji kesê ji berîgî ji îlam tê xwestin dibê were ew kirin. Ê dudiyê ji li kadir tibbî yan ê bijîşkan ev dibê her bijîşkek li ku tê dîn her kesekî bi kadir tibbî li ku tê dîn mumerrid bûye, doktor bûye, çi bûye dibê vê vê zanyarê li civaka kurdî li ser miriya ser nexweşa çawa dikê xwe biparêze çawa çiqa dûrbîn tu dibê tu xwe ragirê ji hember xwe de tu çawa yanî ji hedem yanî dibê were şer şirûvekirin ji xelkê re. Ê ev wisa êdî xelkê me wek ez dibînim û heta niha hew adet hîn berdewam in vê meselê dewata niha niha hûn baş dizanin li li Ewropayê çawa çawa yanî hat wek dibî seyterekirin. Yanî li cem Almanya par gelekî bilind bû hejmar. Lê îsal ji bo ji ber ewê di parastinê, îcraatê parastinê, îcraatê di dewletê bi xwe ew edet gelekî kêm bû. Na yanî nisbet yanî gelekî kêm e. Êdin dibê xelk heme luqahata bibe. Luqah gayet hedef jî çi ye? Dibê menaê cisim Bilind bike. Xaseten ew kesê di nav sal ê di umrê xwe bilind ê di nexweşiyê şekir pê re hene, nexweşiyê dil hene, nexweşiyê rebo hene. Ev ev însane dibê dibê bi şekilkî hoş xwe bikin, dibê luqahatê xwe bibin û xwe biparêzin. Ji ji dera ji civaka niha xwe dûr xînin, dewata kêm bikin. Li ser miriya gelek kom mebin, li serî hevdu kom mebin. Heya înkê mirovê merivê xwe, miriyê xwe veşêrin, dibê mesafetê wê mesafetê hûn îltîzam kin, mitr û nîvek û kemamatê xwe ji bîra mekin û dest şuştin, şuştin yanî tev tevrî muhim e, pir gelekî muhim e û heta niha jî wek min gotiye Dibe merivê dît kuxka ziwa vê re çêbûye, heraret vê re çêbûye an pozê wî diherikê ya tiştin ew tiştin ew çêbûn dibe îtîsalê mubaşereten bi doxtorê xwe re bikê. Belê zor spas. Zor spas. Belê belê ez dixwazim nuqtayekê bê ev tiştê ne baş di vê nexweşiyê de çi zû dadikeve sînga mirov. Ew jî wextê ku daket sîng yanî wek dibî ew ê tedaîyatê wê gelekî xirab in. Yanî di diftilê dibê sîng îltîhab digire ew îltîhabatna mudaafetê wê nê pîs in. Yanî te dî oksîjen mirov nikane nefesa xwe paqij bibe, oksîjen nagîne cisim, laşê wî tev de teba ew dihetikê teban dibe û wisa û Ev yanî tiştê nuqatê wek dibî sereke me konî bû gotana ev bûn. Ji bo Doktor Xelîl Bakîr ji Elmanya bi awayekî rasterast li gel me bû zor spas li ser axaftinên te û li ser zanyariyên ku te da me.